Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar bi hilmeteke berfireh ya revandina welatiyên Kurd rabûn bi bihaneya ku têkilî û peywendiya wan bi PYD'ê re heye û li hember serbestberdanê pereyan dixwazin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raportên xwe de eşkere kir ku çekdarên polîsên leşkerî pênşema borî bi sed otomobîlî girtin ser gundên Şêrawa û yên ser bi navenda Efrînê ve bi bihaneya ku peywendiya wan bi PYD'ê re heye û di dema wê helmetê de pirsa nivêjê ji welatiyan dikir. Gundên ku rastî wê helmetê hatine ev in, gundê Keferzîtê, Tilifê, Tilhemo, Kifêrê, Kokebê û gundê Endarê. Kurdên ji Keferzîtê hatine revandin her yek ji muxtarê gund Zuhêr Ezîz 50 salî, Xelîl Hesen Ebdo 60 salî, Muhemed Ferîd 40 salî, Ebdo Mehmûd 36 salî, Ednan Ebdo Hemo 35 salî, Mihemed Hesen 50 salî, Omer Mihemed Hesen 20 salî, Beşar Mihemed Hesen 15 salî û Elî Gula Xeyrî 39 salî. Serbarî dermansazê Erebiyê bi navê Saed 27 salî ji gundê Tilifê bi tenê ji ber ku piştevaniya Kurdan kiribû hatibû revandin. Lê piştî demijmêrekê hate berdan. Heman rêxistinê daya zanîn ku hin dengûbaz hene ku li hember serbestberdana wan 200 ta 250 hezar lêreyên Sûrî hatine xwestin. Li aliyekî din li gundên Keferdelê Jêrin û Jorin û Gazê û Keferzîtê şeva roja Înê û di roja Înê de bi heman hilmetê rabûn. Lê vê carê bi bihaneya ku çek di gunda hene û di dema pişkinînê pere û telefonên welatiyan dizîn û her yek ji kurê muxtarê Keferzîtê Îbrahîm Zuhêr Ezîz yê 15 salî û Xêro Hesen Xêro 39 salî û Dijwar Mecîd Hec Xelîl ji gundê Tilifê hatin revandin. Û pereyên her yek ji Mihemed Hesen ku 100,000 lêreyên Sûrî bû û 75,000 ji Ebdo Mehmûd hatin dizîn. Herwiha sê motor ji Muxtar û Mihemed Hesen Silêman û Ednan Ebdo Hemo hatin desteser kirin. Di dema girtina ser gundê Keferdelê, hejmarek ji ciwanên gund di rastê lêdanê li pêş çavên şêniyên gund hatin û zêr û pere û pênc motor û pîk-apeke Muxtarê gund yê bi navê Mustafa Ebdulqadir Xoce hatin desteser kirin. Û her yek ji Ebdurehman Ebdulqadir, Omer Xelo, Mistefa Xelo û Cemal Husên û yek ji malbata Zîbo hatin revandin. Herwiha li welatiyekî bi temen bi navê Hec Xelîl Omer 80 salî dan û pereyên wî dizîn û Şukrî Mihemed Mistefa û Şukrî Welîd ji Keferdela Jorin hatin revandin. Li navçeya Raco jî çekdarên Feyleq El Şam li gundê Gawenda gef dane her sê bira Henan, Hebîb û Şêxo Remzî û ji malên wan derxistin û neçar kirin ji gund derkevin. Derbarê şewata ku bi her du gundên Badîna û Dimilya ketiye, Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ronî xistiye ser ziyan û got ku 2000 dar ji bilî darên bi ber şewitîne. Her wiha di 19 meha şeşan Grûpeke nenas agir bi çiyayê gundê Basûtê xistiye. Ji destpêka derbasbûna Tirkiyê grûpên çekdar ji herêmê re û proseya girtin û revandina bi bihaneya ku peywendiya wan bi PYD'ê re heye berdewam e. Lê li gor welatiyên Efrînê tekez dikin ku mebest ji wê yekê afirandina fişar û guvaşê ye li ser Kurdan e da ku Kurdên mani jî dest ji mal û milkên xwe berdin.